Li talde veder bi kîjan êşevet hewînî bêhna xwe ji kîjan keserê ji kîjan rûndikê ji kîjan dilûpa xwînê ji dilê kê diniqutî lûleper êşan nede der ev taldeya veder ew wargeha bêserûber ew rûgeha rengqemer ew dilgeha birîn bi xencer lûleper demsal di nava demsalê de li çareke bêbinî kêliyên herî watedar dinixumîne kêliyên ji temenê evîna min a talankirî evîna min a bi bizmik girêkirî evîna min a di nava wan kêliyan de ji bîrkirî ah lûleper were xwe nede aliyê de ver ev emên ji hev belav ew emên bêsîtav ev emên wekî ribaban hevxwir ew emên li dijî hev wekî şir erê lûleper ji êşan dizên kahniyên vî axê di manzaroka kovanan de kêliyên bêdestûr têne ber gana vê dîrokê heram e di dûvikê janê hatiye meyandin lûleper êşan nede der ev taldeya veder ew wargeha bêserûber ew rûgeha rengqemer ew dilgeha birîn bi xencer lûleper ah lûleper zimanê min ji bo çi bigire tê peyv dixesin di nava hilmijîna hundakirinê de nayên rêzê gotin nakevin dû hev saz nabin hevû asê dibe ew dû dikeve dibe ew winda dibe ewê dîtir xwe li tu asûyan ranagire veder derbeder bêşûn û bêdever ah lûleper nayê gotin ka çendî giran e ev keder lûleper kêliya herî rast bi zaveke serbest bê ku li tûrê demê bihaliqe di nava henasa min de diqerise hilmijîneke bêqîmet durundika çavê min de winda dibe ev hemû evên min winda dibin hemû evên min terka min dikin çi xerîb e newsa li valahiyeke veder li vederiyeke vara di nava hilmijîna kêrîkê de pûç dibim lûleper çi ecêb e newsa kengê bixwazim winda bibim bêhna te sehek dikim kengê bixwazim te bêhn bikim te winda dikim tu jî çi zû diçilmisî lûleper